Cîgirê Hevserokê Giştî yê dem Partî Teyîp Temel ji televîzyona me re axivî û behsa pêvajoya aştî û civaka demokratîk kir. Teyîp Temel da zanîn ku her kes li bendê Tirkiyê gavên pêwîst bavêje û qanûnên pêwîst ji bo pêvajoyê derxîne. Temel got, Em li bendî ne destpêka gulanê hevdîtinên girîng pêk werin û çarçoveya qanûnî bê meclisê. Ev bû salek ev pêvajoya berdewam dike. Ji salekê jî derbas bû. Esas bendewarî ew bû ku heta vê demê, heta vê deqiqê gelek gav û gelek pêngavên nû hatiban avêtin. Lê ev nêzî du sê meh e tevî ku rapora meclisê hatiye derxistin jî gavên pêwîst, gavên hewce hîn jî da. Qanûna li dijî terorê ya li Tirkiyê piranî li ser kes û kesayetên ku mafê xwe, kurdayetiya xwe, hebûna xwe diparêzin teror meşandiye yanî esas Qanûna li dijî terorê veguheriye terorê li ser gelê Kurd û ser demokratî. Qanûn lazim e ji vê pêvajoyê re. Yanî rewşeke fiîlî, rewşeke de facto nabe. Divê tiştên pêwîst bi qanûnê bên pesendkirin. Ê niha em di asta tê de ne, tevî hemû israra Rêber Ocalan, tevî hemû israra Hereketa Azadiyê, Em dibînin ku di vê hêlê de gavavêtin tê direng. Yek, şert û mercên Rêber Ocalan yên azadiyê pêk bên. Ji bo ku pêşengiyê ji vê pêvajoyê re bike. Pêvajoya ku 27 Sibata 2025 de dest pê kirî, encax bi pêşengiya wî, encax bi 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 hêza wî, bi quweta wî bigihîje encam. Ev tiştê esas çi ye? Destpêkê heta niha me got, yê ku vê qanûnê nas bike û qebûl bike pkk ye yanî pkk ya xwe feskirî anku Tevgera Azadiyê ye û rêberdest çerçeveyeke hevbeş çêbibe bê meclisê, meclis ser nîqaş bike, Rêber Ocalan fikrê xwe bêje, Tevgera Azadiyê nêrînên xwe bêje ji bo ku qanûn destpêka meha Gulanê de em li bendê ne ku hinek hevdîtinên krîtîk pêk bên, hêviya me ew e, bendewariya me ew e û pêvajoya ku aliqiye yanî sekiniye biherike ber bi pêşveçûnên tarîxî yên dîrokî. Nêrînên Rêber Ocalan ji bo raya giştî vekirî ne. Yanî heyeta me kengî diçe hevdîtinê qismekî hevdîtinê li ser muzakereyan e, muzakereyên ku bên kirin. Qismekî hevdîtinê jî li ser wê yekê ye gava heyeta me derket derve wê ji xelkê re ji gel re çi bêje. Ev ê jî bi Rêber Ocalan re nîqaş dike.